Belê temaşevan hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê pîşbêza xuga Bahdîna Çiyayê Bîxê binya Çiyê Cûdiyê Mirada ber ava Hîzil em gundê Gund Hedîd in. Çend nêrînên gotinên dayik û xwişk û birayê xwe gundê Gund Hedîd em hev re pirs bikin û kerem kin em hev re Gund Hedîd bigerê bawer em dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi. Halê te, keyfa te. Te çi va biçî holê? Wallah min ê ku xavêt ba erê Xwedê. Dewla Xwedê Ku hîn çi dikin Xwedê hewe bê bela bike dest. Em jî holê li kolana û gunda û deşt û zizana em digerin. Çavê min ser serê min Xwedê hewe bê bela bike înşallah. Navê te bi xêr? Wesîla. Ka Wesîla Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Bê hewe Xwedê ji hewe razî bê, Xwedê xêr û xweşiyê bide hewe. Te çi îş bikira holê? Xwedê min ê çûba kûx bavê te min ê pîte dabû heywan. Dewarên te hene heywanê te hene? Belê belê. Te çi heywan hene? Xwedê min çêlekek heye. Xwekinoyê jî zehmet e. Erê Xwedê. Xwedê yek tenê bernakeve tu zehmetê xwe. Ez hurda nehsa xinê ciwa deme ez nîko rabîme. Erê Xwedê. Xwedê Teala silametiyê bide. Xwedê şa razî bê Xwedê Mekteba hewe bilind kê. Çêlekê tenê tu xweyî tu paza xweyî nakî? No wela birê min û xwezî min neko min bikoriya min ev jî firot ba. Herê xwe. Em ê vê jî bifiroşî bawer bike tê rehettir bî. Înşallah. Ber nakeve xweyî kirina yekê tenê zehmet e wana. Belê belê belê. Bê on bixe heft heşt deh 15. Ne niko vê xweyî kim ez gorî. Qur'an. Xweyîkirin zehmet e. Erê Xwedê. Ê wey dî tu çi xweyî dikî, jiyan çawa dimeşê, tu çi karê dikî? Bûrê rihê hewe sax bê wê dibûrê xweşî bê nexweşî bê dibûrê. Walla. Roja mo hemî çi dibûre? Belê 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 belê. Rast e. Ser çovê xwe xwe. Ê de bila tu bibînî xêrê xweşî de dayika me. Xweşiya bide hewe jî ser çovê me Xwedê hewe ji me re qoyîm kê. Xwedê xêr û xweşiya bide hewe jî. Tu gelê eceleyê hema tu biçî hema me xemê te berdî bicî tu. Ser çovê min ser serê min. Xêr û silamet xatirê te dayika. Xêr û silamet ser çovê xwe xwe. Dergerê. Xwedê çavê tu baş î? Baş e Xwedê ji te razî be Xwedê birakî te. Navê te bi xêr tu xwe bidin. Serhan. Birê Serhan nav li dinê be. Tu çawa yî tu baş î şila? Ez baş e Xwedê ji te razî be. Tu her hebî. Jiyana te çawa dimeşê gund hedî da tu çi karê dikî? Xwedê kote Xwedê tu karî nakî kote îdara be tu. Erê wala. Xwedê pêxember wey dilê te bide Xwedê ji hemî tiştê pê te saliqê û huzûrê bide te. Xwedê wekîlê min û te bi hindî gere ra me tu dişê me. Belê mama. Ema heke rastiye ev e. Îca bi ra bi haşa bi ra bikin. Xwedê silametiyê bide. Ya xêr e Xwedê. Wellahî em ji wî gunda bajara digere jiyana milet, jiyana gelê xwe em em Eynî çi bi milet ka bêje. Em milet em tu tiştê nadê milet. Em tu tiştê ji milet jî nastînî. Her dem em holê digerê hemû. Herê herê herê. Ey wallah. Tu cana çi memleketê xwe? Ez cana çi memleketê xwe? Wa. Eh, lê memleketê me xirab ye, gundê me xirab bîne tu kesî de nîne. Belê. Ma Uludere jî xirab ye. Ez ne Uludere me. Ez gundên çiyên Gabarê me, geliyê Nehgê me. Erê erê erê. Îca no piştî çi negihê mirov. Belê. Çi ew negihê mirov. Ma çira moyê? Mesele ço? Lê ew tesîre min wîn a nebêdê. Belê. Êdî gerin ka halê kî xweş e, halê kî nexweş e. No no ne halê kes xweş an nexweş. Em her dem nê milat dane. Ne xweşî an ne nexweşî. Xwedê vekîle tu halê. Mesela tu çi karê dikî? Xwedê ez awirê me. Tu betal î. Ez betal im. Tu emrê xwe de mesela meslek welek çi mes tu Te çi kar neke, çi meslek te ne? Ez ewil taksîcî bî. Taksîcî bî. Eh, wextê ez genc. Belê. Hingê îş hebî ne wek kar hebî. Xwe ne wek no bî, kebaxî no de bî. Lê niho her pêtir. Birê xwe holî bizivirîne qemerê mamo. Ew çira bû? Wî çira bû bixin qemerê? Tu şixlê holî tu spehê de qine tu qemerê de gundî û cîran temaşe bikî te nas bikin. Ceyno ev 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 mala hemî rêk dane. Em hemî me li hev dayê tu tinê mavî. Wa. Ey wallah. Tu niho texsîcîtiyê nakî? Ne bavo. Ne weye. Tu çi mijûlî niho? Tu betal. Ben çi nemijûlim. Hema tu betalê malê. Betalê malê me. Xwedê Teala wê dilê te çêke. Tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te mamo. Ser çavê min, ser serê min şodê heta bidî. Sax bî spasê te. Oxira we xêr. Sax bî. Mama tu çawa yî? Tu baş î şila? Wey tu gere sax bî, wey Xwedê emrî salam bide te. Weleh baş bîna me vî zemanî nînin. Xwedê silametiyê bide. Xwedê Teala ji hemî tiştê pêtir huzûrê bide. Amîn. Ka bêje bila çay çêke he. Tê ji me re dîroka vî gundê ev gund ve çend sal e ava bûye û tu ji me re behsa gund hedîd bikî jiyana gund hedîd ser çi ye em gelek keyfxweş î. Xwedê jiyana gund hedîd Belê mama. Se dexl û dan ye se vê gurmka henê ye ma çi ye çi dî nînî. Hema her ev e. Erê Xwedê. Gurmik e. Ev dex ege ziraet kê biçînin ew weke tu çi gelê şima wê nînin. Na Xwedê. Tu xwe ve çend sal e tu dinyayê nabînî tu holî. Xwedê ez kiçik û heta niho yanî ez bîme ji xwe dixmo min. Ez bîme çavê min sax Ez piskê wey ewda lê hatime û çavê min hinda biye heta niho. Te cana hî zarokê xwe de te dinya dît yanî. Min dîtiye nayê bîra min. Nayê bîra te. Nayê bîra min. Pekî tu dinyayê çawa dibînî mesela? Tu hafiz ola Xwedê Teala silametiya xêrê bide, Xwedê şîfa bide. Yanî nêrîna te niho tu çawa dibînî? Çawa dibînî welleh ez çi cê fêm Reng, deng. Çi reng û deng û meng hemî ber min winda ye. Hemî winda ye zaten Xwedê hemî winda ye. Xwedê Teala şîfa xêrê bide, Xwedê Teala silametiyê bide te mamo. Razî bê ser serê mamo, ser çavê. Hene eynî wê te hebîn gundê Ernebatê miletê Batiya ew jî got em dema 40 salî ervazî dibî got em niga Hafiz dibîn ku em nabînî dinyayê hêdî. Nizîkî 50 însana tê hene welê genetîk malbatê de. Rast e rast e. Ku dema ser çilê re em tevî hêdî em dinyayê nabînî. Weye. Dinya li ber mo hinda dibit. Ya min kiçkayî dîtî bi nayê bîra min weke dî heta no min nedîtiye. Ema sebra min heye. Xwedê sebir daye. Yanî ez welê me heçku çavê min weyê te. Ez welê ji xwe fêm dikim. Xwedê îmanê bide te, Xwedê ji te razî bê ser serê min. Ma çi bêjim. Tu carna derna va diçî mesela gund tu hemî der. Ez çim dera erê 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 erê. Xwedê Teala silametiyê bide mamo tu her hebî. Xwedê ez çim dera. Ez digerim. Belê. Lê ema ve sê çar sal e tedî piçkê yaşê min jî çoye. Belê mama. Hîdî ez neyê gerê me. Zarokê min xulamê te bi kurkê min hene. Ew digerin çi şûn tazîkê tişkê. Mesela yekê tu merhebayê bide te, erê de 10 sal jî biçe, 15 sal jî biçe. Tu wî însanê tu ji dengê wî nas dikî. Erê wallah, wallah waye. Belê. Yani ew hafize tam tamam e. Ne ne baş e elhamdülillah. De baş e tu her hebî. Tu bibînî xêr û xweşî de Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî bê ser serê. Sax bê spas. Merhaba Şaret. Xwedê quwetê bide. Rehmet dey bo bite. Merhaba bira çand Serem baş. selam ser çawa. Hin çit kê. Wallahi weli ji dîr bo me fekê te me gam fekê mamê min ko halê wî rewşa wî. Şikir Xwedê. Hemû hîn boş bin. Keyf keyfa me elhamdulillah. Xweş e dinya xweş e. Rehma Xwedê ser me de hat îsal. Gund hedîd jiyana we ser çi ye hûn? Ser ziraetê ye Xwedê. Belê. Ser vê gumirkê ye. Însanê mesela ji xwe re her pakîtekê jî bînê jiyana wî çê dibit. Însan ser ziraetê ye weke dîtir. Em pêti ziraet e. Em pêti ziraet e tabî. Hûn gelo mesela vê de em pêti çi çê dibe çi heşîn dibe mesela? Xwedê genim çê dibit. Nîsk, ceh û xelkê bêjo melîme milet bê bîrot kolî bêjo pisteq çêdibin, pambî çêdibit, misir çêdibit. Maşallah gundê verimlî ye hemî tişt çêdibin. Oxo me verimlî ye. Oxo me yanî tu fekî wê bide te. Rast e. Erê wala. Tu xwe çi karê tî tu vê de rûniştî? Xwedê ez xwe rûniştime ev dikan e. Ez jî çûbûm mizgeftê. Em hatin hemû lê re sekirî me got heta melê bang dayî. Bila Xwedê qebîl ke, Xwedê silametiyê bide hewe, hûn her hebî. Erê Xwedê şeve razî bê. Mamo navê te bi xêr? Navê Mehmîd e. Ser Birayê Mehmîd çawa tu baş î? Xwedê şeve razî be ser serê min ser çawa. În jî gelek xêratî ciwan. Sax bî. Bica tu hatî dikandar Îşala em nedayîn dorê wî ne û ne? Na walayi nedayîn dore. Bu dikandar deynê wî li hemî kesê hene. Ne dikandar ez im. Tu yî dikandar. Belê ew malxalê min in hemî jî em hemî mirovê hev in vêdê kes xerîb vêdê nîne. Xwedê silametî bide. Îşê te çawa ne karê te Xwedê baş e elhemdulillah şikirê Xwedê ma îdara me jiyana me dibe wekî dî çi serketin nîne û hema wele hema wele standart e elhemdulillah şikirê Xwedê. Teala hemî tiştê pê te huzûrê bide te. Teşekkür ederim Allah razî olsun Xwedê ji te razî be rehmet deyî babin te gelek memnûn. Tu her hebî. Ku ji wila rîna me îkram kê bikin paşê Tu her hebî. Em vay te dîtin te bes. Na wala em îkram kê bikin. Soz be em çöge deyin dore. Program em tek de. Tu her hebî. Xwedê ji te razî be. Hîn gelek xêr û selamet hatin. Em spasiya ha program. İş çawa ne kar çawa ne. Xwedê îş piçekê pane kêm e. Mane tê dibînî jiyan erê xwedê tişt giran bîne û hîdî em niko çermîj bikin. Em gelek giran bîne. Tiştekî em firoşin em diçî hîdî em niko bikerine. Rast Em diçin eyn tişta em îro 2 milyon lê kar dikin em 2 milyon dî dane saet em çi dikerine. Yaqit giran biye, işte bijin yaqit giran biye, ez nizanim kirê giran biye, ez nizanim toptan işi giran biye, ziraat giran biye, ez nizanim hemî tişt baliyê. Hakikaten gelê giran jî biye. Zêde giran biye. Yani em înan bike îsal pê de tişta me firotî me nekariye em ê tiştê bikere. Ille me danî ser. Yani em nefroşî em rehet Yani em em rehet ne welî jî çênabe. Her welî jî çênabe. Erê wala. Gelek memnun ser çavayên hatin. Xêr û selamet. Gelek keyfxweşî dîtina te bî yo momo. Em jî spasiya hewa dikin. Gelek memnun ser serê min ya ehle ve sehlen. Momo xatirê te Xêr û selamet ser çava. Deste moçî tiye bimîne. Gelek keyfxweş e wene hîn hatî vêdê. Hewa pirsa halê me kirî hîn dengê me yanî li cîhanê ew dî bikin em gelek memnûn in. Tu sax bî bimîne xêr û xweşî de. Xêr û selamet. Spas. Bêje zalomê kurikî wî hebî êko nebî. Bêje kurê wî hate ber zewacê zalam xwe xwe jî emrê wî tune mo nexweş bî. Mirovî ev zalamê henê kete ber mirinê got kurê min got çi ye? Got ez ê bimirim. Wesiyetik yo min heye tu bînî ci piştî min. Got bila babo soza Xwedê li min ketibe ez wesiyeta te bînê ci. Got di baş e wesiyeta te çi ye? Got min hespkê heyî hespê min û xurcizîna wî û Tek bera min, şîr û mertalê min ko sîlehê min çi heye tek bera min be dinyayê de kî bêaqil e tu lê bigerî tu bidî wî. Got bila ser serê min. Bêje zemanê wî panê bavî emrê Xwedê kir sala wî qeda rabî li hespê wî siwar bî û kete dinyayê. Ma kî bêje ez bêaqil im? Vêdê gerol, vêdê gerol, vê gundî filan bêvan Çi kes nedît. Ku çi gundekî westa feqîrî, çi gundekî fekî zalamikî wê pêşûpoş kerê siwar kirî û wê hêka tavêjnê, bacana tavêjnê. Got ev kî ye? Got Xwedê ev mixtarê me yê kevn e. Got çira hîn holê lê dikin? Got Xwedê çi gava qewlê wî xilas bî em holê lê dikin. Got robî hizrê xwe kê got welaî dinyayê de ji vî bêaqiltir nîne. Got ew ê her çi ye dol û zirnekê li dira hene ew çi ye? Got Xwedê ew mixtarê me yê nîye. Got bico piştî wî saloyî tima bî got Xwedê em ê eymek bî hene lê bikin. Pêş û paş kerê sor kir û bacan û hêka bavêjnê. Got Xwedê dinyayê de şûyê he bêaqiltirîn ew ê nîko bî mixtar. Wextî zanînê welê lê bikê paça hema eyne ez here hespê bavê xwe wa bide wî. Gora bî çi hespê bavê xwe wa dayê. Got wele bavê min gotiye vî hespê got bavê te min nas dike got na wele. Ê got çira wê tê vî hespê bidî min? Got manê ez dinyayê de gerim xwedê min ji te bêaqiltir neyê. Got kuro babo çira ez bêaqil im? Got manê tu bê te wek ev sala bê wê te wek biyenê lê bikin. Bo çawa tu ne bêaqil î? Wele ji te bêaqiltir nînin. Hespê lorê di got babo were hespê xwe be got na. Xwedê ji te bêaqiltir nîne. Wesiyeta bavê xwe ev e mîna ci Xwedê yê em bêaqil tu yî ev e ji te re ye û xatirî te. Û serhatiya me jî ev bî, în jî bi gel bi xêr û silamet hatin, ser çava hatin û Xwedê Teala înşellah hewe qedîm bikit. Hîn dengê me holê vê dinyayê vê cîhanê hîn bela dikin ser çavan. Serçe sax be. Mane hûn me nas çi zatin. Em bile setaniyo cunyon. Ku Xwedê quwetê bide te. Rehmel dê bo bê te Xwedê inşallah Ne me hoş te hebî ne rastî ne te hoş me hebî xweş. Xwedê. Rost gelem. Ay Xwedê. Bêje tu hûlî çînî didî me îşka. Ay Xwedê hone none. Xwedê xêra te mezin kir Rabbî. Hûlî hîkî ber bi heywana. Çi însanê rehma we heyî pêtir hiş heywana dike. Ay Xwedê. Rehma te gel heye ki heta tu hiş heywana dikî. Ay Xwedê ez gel hiş hotî. Bêje ez emeliyat kî me jî hûlê hazî hûlê xwertî hotî. Xwedê Teala û Pêxember şîfa xêrê bide xwişka min Xwedê rojiyê te jî qebîl ke. Xwedê ji te razî be ez gûyê Xwedê Teala hebê belo Tu her dem vê gundê de yî an? Ay Xwedê ez hemû vî gundî de me. Ve çend sal e tu vê gundê de xwişka min? Xwedê ve belgî 40 sal tê heye. Na wela 40 sal tê nîne. Çimku ez xwe 53 salî me. Demek welê. Tu ji kî hatî vê de xwişka min? Xwedê ez ji Silopî hatî vê de. Silopîya ser çava hatî gund Hedîd. Te sax be, Xwedê ji te razî be. Vê de vêca va 40 salên heda, va 35 salên heda jiyan çawa dimeşê, salên te çawa borî? Jiyan çawa dimeşê, hema hûlê bi zarok ve û bi êş û gîcî ve û bi heywana ve û hema hûlê. Her dem emir xilas bî bije me tişt xwe fêm nekir. Xwedê me tişt xwe fêm nekir. Hemî kes welye bawer dike. Ey Xwedê hemo bêje, hemo bêje hemî kes welye. Ey Xwedê bêje. Xwedê quwetê bide te zarok çi karê dikin, çi îşê dikin? Zarok jî li Silopya dikana we dêneya hey. Xwedê quwetê bide. Bêjin Mevlana döner, ew ji xwe re diçin wê dê dönercî ne. Dört yola Silopya. Em li wir bî mêvan Xwedê hez ke em ê biçin dênerê zarokê te jî bixwîn. Em ê nîga biçîn. Afiyet bişe. Tu her hebî dayika min, spasiya te. Xwedê ji her razî be. Xwedê îş û gîcê her rast bînî înşellah. Pê tu êrdek û tu xwê can mirîşkin. Xwedê hemû keyfa min ji heywana re tê. Ey Xwedê. Em jî çiyoyî, boyê min çiyoyî ye. Vêca hindî hiş heywana dike û hem jî welê Hemo welê li niko welê hîn bî. Kîş çiyoyê ye welê? Boyê me çiyo goboriya çiyoyê Bosratê Dêrşewê. Bosra jî hemo 40 deqo ji me dûr e. Em jî geliyê nihgê ne. Hem em milatiyê hevî ne. Erê xwe ji xwe min û xwe wado nedîtiye silûpiyê xwe de edo. Bawer bike robarê Bosrayê xweştir di gabar de tunî ne yanî. Me dîtiye min mal û mamê min û ez rojgê birim heçku got hemo îd bî gola me te bêrî seyanê ca tu jî memleketê xwe bibînî. Te robarê Bosrayê dît çiqa xweş e ne? Maşallah. Înşallah roja zîga bibe nasîb tu dîsa biçî oda keyf û seyrana xweşika me. Wala me hole me em çûyê de me enîka dinya dît. Rast e. Ay Xwedê mu memleketê me tiştek zêde ne. Ay Xwedê birayê min hema holê. Tu sax bî. Tu bimînî xêrê xweşî de û xatirê dayika min. Çavê me ez gû sarsayê min. Xwedê alîkarê heye bi tîn xêr biçî û Xwedê. Her hebî bimînî xêrê xweşî de. Umeta Mihemed de înşellah. Spas. Ve vedat çoni tu baş. Savi serçava, serçava te. Halê te keyfa te. Elhamdülillah şükür. Tu çi karê dikî? Hem şifêrem çêraxê. Belê. Şifêrî xweş e nexweş e? Di mecbûriye nû vî milê me ev e. Karê me ev e. Bawer bike yê em diçîn Iraqê û yê em neçîn em hemî nanê wê dê dixwîn. Ne welê ma? Belê rast e. Bêco xweş nexweş jiyan bes wê de ye hema. Jiyan hema wê de ye. Rast e. Fabrîqê me gumrî in. Erê Xwedê rast e. Em milê me bêlga me hemî ser wê de ye. Şûlê me hemî li wê de ye. Başka çi dîn. Wê dî jiyana te çawa ne tu îro mayî mal tu betalî îro tu. Îro em mal in. Em dî pêş re xewatin. Îca heta sibe duzbe em çûyîn. Îro tê bêhna xwe vek. Belê. Tu kî dê bor dikî dema tu Em Silopya bor dikin. Bes Silopya. Belê. De bila Xwedê quwetê bide. Tu her dem xêr û xweşî de bî û spasê te. Serçava rehmetê û baba. Yî serçava hatin. Sanki tu eceleyê biçî wan e. Xwedê çim belê. De bila em wextê te zêde negirî. Ji xwe axaftin xilas nebî lê tu eceleyê axir bi. Ser sirê min. Serçava hatin xêr û selamet. Serçava hatin. Spasê te. Selam aleyküm. Çani bira tu baş î? Tu baş î şila? Kem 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 kem. Tu divê tu biçî. Tu derbas be Ji xwe divê tu biçî. Xwedê çawanî tu baş î şila? Halê te? Rewşa te baş e şila? Elhamdulillah spas serçava xêr selamet xweş razî be. Hîn jî bi xêr hatin. Sax be me jî îro gemê bi qesta gund hedîd bikî jiyana we ser çi ge dîroka vî gundê tu ji me re çendî pirs Em ji te bikî tu ji temaşevana re bêjî em gelî keyfxweş î. Kan ji kê ve tên hîn ji de heta hîn ser çava bên. Em ji Cizîra Botan tên. Hîn ser çava hatin hop Cizîra Botan ve. Sax bî. Dîroko gund Hedîd mesela dema mû dibêje gund Hedîd navê wê çi tê? Gund Hedîd her wekî gundekî yanî nav gund e, gundekî yê qelbê deşta Silûpiyê. Belê. Gundekî tarîxî ye, gundekî kevnar e. Gund Hadîd yanî Hadîd kelîmesî luxetik ya erebî ye. Erebî dibêjin hêsinî Hadîd. Hedad, Hadîd yanî Hedad ew in ku yê hêsinî dixin şekil. Hadîd hêsin e yanî gundik yê hêsingehan e. Tişta bo û bapîrê me Ji me re zemanê berê digotin digot gundek mezin bî ser rê û rêbarê wî rêya mesela loqata tirkî dibêjin îpek yolu rêya kerwana meyan vê de re derbas dibî ji ber nalên hespa û hêsingerên wa û dasin û ev bo te bêjim ev tiştên wesa ji gundê me derdiketin yanî yên ev hêsin dixin şekl û însan pê îşê xwe rê dibirin. Ku ew nav li gundê me hatiye kirin bêje gund gund Hedîd yanî gundê Hedîd gundê Hedad a. Welê me pê zaniye ji bo bapîrê xwe. Ya dîkê jî gundê me ji deşta Silûpya Bêlga Şirnex de Bakur de yani em ê bêjin. Di Bakur de Gundek yê navê eşîra wê dibêjinê Zihêrî. Navê eşîra me jî Zihêrî ye. Bingeha me ji Kurdistana Başûr tê. Ji Kurdistana Başûr ku çişta bapîrên me ji me re dubar kirin ku me jî pê zanîn navê me dibêjin Gawastayî. Yê Gawastayî çawa Gawastayî wî zemanê vîja ka şertê hingê çawa tu wê memleketê dera lê de radibin hevdu. Gunda tî ye kan cîran tî ye çawa çêdibin ji hevdu dikujin. Vêca yên me jî li wê derê yê mêrbaş ku yê baş ê yanî mêrbaş ê li wê derê dibêje Xwedê ez welatê xwe naberdim. Ev ê yên me dibêje Xwedê naqedin wan em ê hevdu dîsa bikujin em ê bişin em ê ji vê de bihêlin. Tên babkekê me dimînin li Zaxo menteqa Duhokê û Sêmêlê wa dimînin dimînin der ji wa dera vêca em hingê wê nava tem nizanin. Her du birayên dî tên ji avê re derbas dibin. Tên li vî milê avê ku êk tê hal vê dê goyê wat wastid. Wat bijî got wastid borê xwe didonin. Bijî dema borê xwe didonin ez bijî xwedê birayê min moyîn wî milê avê ez ji vê dê noşim. Nêvbenga me û zaxoka Badînas ava Hîzil e. Ava Hîzil e te di wî zemanê hidûd nebîn. Hidûda xwe sala 1946 û 45 û pê de yanî hidûd hatin deynandin û pê de hat kirin. Em naçin wê tarîxa kevin pişkê meseleyê dirêj bit. Ya em pê dizanin mal vê derê û yê birayê wayê dî ku yê em tabî kê lugata kurdî em bêjin. Yê tam emîniya wî ji rihê wî heye yanî û piçkê çekînmî jî bijole ne ya dijminê bê vê dê yê me jî bikujin ji wê sehmê çû xwe li milê Wanê dan çita em pê hesayîn ku me em ser hev de jî hatin rehmeta Xwedê lê bê mezinê me Xwedê efû bikit ew jî gel hiş mirovatiyê û qewmatiyê we dikir Hecî Yûnis şîna babikê me bî. Xwedê efû bikit. Ew pê mirovê xwe diketin. Ewî zaten li me da zanabîn ku ev qa mirovê me li Mîsêlê heyîn, ev qa mirovê me yê li Zaxo heyîn, ev qa mirovê me yê li îşte heta li Xoşavê jî hene, ev ê gawasta jî wî dereketî, ewî ji me re ev tarîx dan belî kirin. Xwedê efû bikî wa. Û gundê Zihêrya ev gund e û dorê 120, 130 mal e. Jiyana vî gundî herê herê hemî xweyî milk in. Dexlê xwe çînin, bo birê xwe bêjim cihê xwe çînin, nîskê xwe çînin. Her tiştê xwe dikarin biçînin bes pambî diçînin. Ji xwe re bîr lê dane, avên we heyîn. Sektorek diya mastirê çêbî ji bona miletê me pê jiyana xwe rehettir derbas bikit û feqîr jî pê bijîn ku ev yer fistixî dibêjin ya fisteqê bin erdê. Ve çend saleke di memleketê me de ew jî derketî, ew jî ji miletê me re bûye ştekê baş û Misirê xwe çînin. Û wek dî gundek tifaq e, gundek mirovê hev in. Çi kes nêv gundê me de xerîb jî nînin. Û wek dî ya dubara gundiya û gunhedîd ev e. Vê çendê em pê dizanin ku çitekî hîn bivem ser temam bikî hîn bêjî em karin cewaba ez jî bidin. Em spasê te kî birayê Azad. Bira navê te bixêr. Navê min Tel'at. Bira Tel'at çawa tu baş îşala. Bî ser serê min ser çava xêr û silamat hîn gelek xêr hatîn ser çava hatîn. Sibê holî zû me ser gund hedî da git me got kam pekî jiyana hewe çawa ne halê hewe rewşa hewe baş e îşala. Elhemdulillah şikrê Xwedê Xwedê şaha razî bê îşala. Ev hatina hewe ser xêrê bit û hîn hemî dera digerin hîn va diyarên me hemî hîn dikin diyarî. Hîn hîn mêvanê me ne ser serê me hatin ser çava hatin. Savis spasî hewe tî bira. Tu çi karê dikî jiyan çawa dimeşî? Xwedê em zireatê ve kar dikin. Belê. Em dexlê xwe çînin, dexlê xwe radikin. Gundî ko çi dikin em jî eyn wesa belê. Baza û raza û raza û çandin e. Û çî çû kirin belê. Xwedê quwetê bide. Xwedê rehmet li dê bo bin te. Tu xwe çi karê mijîlî bes? Ez ziraetê ve mijîlim. Te sal çi çandiye? Ziraet çawa ne? Dirûm çi ye? Dexil çandiye me, genimê çandî me, cihê çandî, belê demê fisteqa me fisteqa biçînin. Hay Xwedê hez ket. Karê me bas hemû ziraet e. Maşallah fisteqê vê dê şiyên cihê hûn e jî spehî tir in. Erê Xwedê wekîle eve sê çar sal e fisteqên vê dê gel spehî ne. Erdê vê dê gelek quwetî ye. Belê bas em qedrî û qîmetê vî erdî nizanin. Qed erdê me tiştek mesela em bijin ziraeta me gelek taze ye elhemdulillah şikrê Xwedê. Bas eva di sê sal bî baran nedihat. Û rehma Xwedê îsal berf û baran ser me de hat û ziraeto ya me gelê miletên Şirnex îsal îzna Xwedê wê bereket bit belê. Tu her hebî em spasiya te dikî van nêrînên te gotinên te em gelek keyfxweş bî naskirina te tu bibînî xêr. Keyfxweş hatina hewa Xwedê Teala îşila hewa ser serê vî miletî kêm nekit. Di bila ser serê min ser çavê min gelek xêr hatîn ser serê min ser çavê min. Her hebî gelek. Tu çawa nî? Tu baş î? Ser çava xêr û silamet. Navê te bi xêr? Navê min ez navê min Mewlîd e. Birayê Mewlîd gund Hedîd dema mû bêje mesela dîroka wê ji çi tê ve çend sal ev gund ava bûye? Gund me em Hedîd yanî. Em nebîn gund ava e. Yani ve çi qas tê heye ne bîra heve de. Gund Xerîban. Çi qas insan di mesela tê de jiyan dikin çend mal tê de hene? 110 mal tê hene. Xwedê hî zîdetir bike heve Xwedê ji hemî tiştê pêtir huzîrê bide. Ere wela huzîr. Jiyana gund ser çi ye mesela pêtir yanî? Jiyana pêtir ser ziraetê. Belê. Ziraet yanî îso ziraet nebî nebî çi Belê rast e. Dema berf hat baran hat îşala ziraet jî çêbi bereket jî çêbi. Xwedê ziraet nebî zorê hemî kes wê çûyî Stenbol. Rast e. Derî gulanê xelkê. Eyvallah rast e. O çi îso ziraet nebî. A ziraet jî tona gîbreyî mala xwe birine mîratê kirine 11 milyar. Hingî giran bûye. Ere wallah. Mazû jî welê giran dibe. Mazû ji xwe kes nika bi kerre. Wallah rast e. Mazû te Iraqê hebe dikerre nebe ji xwe çi ne. Tu çi karê dikî? Û de jî ziraetê dikî. Bes hema bije Iraqê jî wê Tirkiye giran bûye ne weye hema hema bije bûye eynî. Iraqê hema perê we baş e. Rast e. Pes sed dolar tîn vê de bixwaze xwe tecrîd tişt dikin. Rast e. Ji me çêtirin ew. Eyvallah rast. Ew gel yanî ji me çêtir. Rast e. Perê we ne perên esîl in jî. Eyvallah rast. Perê we yanî hê ne perê yanî an kurdî ne an erebî ne. Hezarê we heft hezarê me ye. Hezarê we wala hefta pitir e gel. Heft û nîv e ne we ye? Yanî hezarekî bin dolarî de ye. Bin dolarî de ye. Hezarekî bin dolarî de ye. Rast e. Dolar sêzda bit ew dozda e. Belê mama. Ha welê. Wê dî vî gundê de mesela ve çend sal e tu jiyan dikî mama? Ve çiqas e? Hem her dem tu vê dê yanî. Xwedê emrê min dorê 57 heştê ye. Zemanên bîndera de, zemanên dirûyînê de hemî de. Heta ew jî tên bîra min. Tên bîra te. Cencere. Heve çawa hingê çêtiyo, heve tu bi ji me re behsa hingê bikî. Hêstir hebîn me cencere dikir, me poleyî dikir. Ez o teme bû bî em çûn me Tostê û firovînê polo dibirin. Hûn welê ciwan bihî. Ere wela me. Em o zorîk bîn. A zorîk bî bîra me de. Bavê min ew rehmeta Xwedê li we bit. Poleyî dikirin me ji we re tostê firovîn birin. Xwezga we roj e ne? Ere wela xwezî we roj. Çi eserekî we roja nema jî. Rast e. Ev xaniyên hingê ne ne ev ên holê herîmayê nimayê ne. Evên herîmayê. Evên herîmayê dîwar heye hingê ev xaniye heye hingê ye. Yê hewa xwe yan ev yên. Nare nê me ne. Bes yên hingê ne. Yonin e yê gund yonin. Yê gund. De bila ser çav. Me wextê te ji son qusêner ne birayê Mewlîd tu her dem xêr û xweşiyê de bî em gelê keyfxweşî naskirina te bî tu her hebî. Selamet hatîn ser çavayîn hatîn. Sax be spasê te dikim. Em jî spasiya we dikin. Sax be spas. Tu tu mêvana qebîl dikî, tu qebîl nakî holî. Tu baş î Metê? Baş e Xwedê te bê bela bike ser çava. Navê te bi xêr? Navê min Fatma ye. Dayika Fatma nav dinê be. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de bî. Zorikin hebî. Cayînê wî li me bavêjin televîzyonê wila. No no. Ew tişt tunîne heçî ser me nekî me nabîne dayika min. Bêje halê te çi ye? Wallah min rihê te û zarokê te sax be, ser çavê me xêr û selame. Wallah min ber rehma Xwedê ne. Şikir ji Xwedayê xwe dikine, ma me çi bikine? Jiyan çawa dimeşê? Îşla tu tu sorunê te yê tenduristî nîn îşla. Xwedê selametiyê bide. Em baş in ez gurê Xwedê te bê bela bike îşallah Xwedê zor. Tu her dem vî gundê de yî an tu ji gundê dî hatiyî vê de? Wallah me ma yê vê dê ne. Erê Xwedê ve çend sal e ma min yê vê dê ne. Ve çi qas e tu vê gundê de dayî? Xwedê belkû ve 50 sal tê hev vê dê. Erê Xwedê. Maşallah emrê te hemî vê de çû. Erê Xwedê em hûn. Pîşbeyê te dêre bîne, çiyayê bîxêre, ser ova hêzil e, ne waya? Nedîtke. Em neçûne çi dera, hema em hûlê mal de ne. Erê Xwedê. Ema gundê hewe gelek xweş e. Xwedê ava bike, Xwedê huzûrê bide dayî. Notî xêr û selamet. Di zarokên hewe bêlê. Zarokê te çi îşê dikin, çi karê dikin? Zarokê me jî hinek betal in û hinek memûr in û tev li hev dû e. Xwedê selametiyê bide hemîçka dayika min. Xêr û. Tê hûlê kî va biçe tu derketî? Xwedê min ê destmêj bigirta ez erê Xwedê. Nîr va wextê nimîj e. Belê. Bila Xwedê Teala qebîl ke nimîjên te, rojiyên te. Xwedê bê belo bike înşallah. Tu bimînî xêr û xweşî da dayika min ezîz û delal xatirê te. Xêr û selamet. Sax bê spas. Xêrê Xwedê. Navê te bixêr. Navê min Kevê ye. Xwişka Kevê tu çawa yî tu baş î inşallah. Ser çavê me xêr û silama Xwedê şeha razî be ser çava hîn xêr hatin. Jiyan her çawa dimeşê hûn çawa ne? Xwedê baş e îdare. Baş dibû. Erê Xwedê. Selametî bide. Te tanî dodê ve sankî te nanê xwe pêjî vêce. Xwedê zin anî pêje. Erê Xwedê. Em pîşa nanê hatî hî me tanî te doda nû em hatî hî çû bêne dî re zaten tu nanê xwe. Erê Xwedê. Reng ser çava tê xêr. Weydî çawa jiyan çawa dimeşê xweşî nexweşî. Xwedê xweş e û nexweş e û. Tevil hev e. Erê Xwedê. Tu ji kî de hatî vê gundê gund Hedîd? Wallah em cê xwe me ji kî din me. Her vê din. Xweda cê xwe me. Dê bila ser çavê me xêr û selame. Roja te çawa dibûrî? Mesela îro roja te çawa bûrî? Xwedê ema roja çawa bûrî? Teql û meql û roja çawa bûrî? Nexweş e. Hemî kesê teql û meql. Nayê bîra te te îro çi kir mesela te çi îş kir? Min me evî kiriye min çêlek dûtiye mara min çêlek şîştire a me ev kiriye. Se hevdu de îşê xwe. Ji xwe îşê malê hetoyê vê mû çi bikî naxweyê. Mû nizanim mû çi jî kiriye û mû nasekine jî ne weye? Mû nasekine û çi naxweyê jî û Xwedê. Bila ser çavê me. Tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te tu her Ser çava tê. Xwedê Teala yardımçı ye bê ser çava xêrê Xwedê. Ser serê me ser çava. Çavê tu baş î? Vayê hema rihê hewe sax be tu hîn baş bî em baş î şikir ji Xwedê. Sax bî maşallah me gundê gund hedî da. Me ji te mehdxweşti nedît. Ez ê bigirî wela şikir ji Xwedê her roj ez aca şikir. En keyfxweş me dayika xwe Henîf dît. Tu her hebî. Ser serê min, ser çavê min te hatî. Tu sax te spasê te dike. Jiyan heve çawa dimeşê, hûn gunda çi dikî? Xwedê diqedîne em şora li ça ewde eydê xelkê de diçînîn û em radikîn û em danîn em dixwîn û ha ev e îşê me. Me çi erebe merebe ser cehda nîne. Me ew nîne hema em evî. Şitî goyê qutî. Erê Xwedê. Bes erdo merdo hûn diçînî û radikîn. Xwedê yê xelkê ne ew jî. Erê Xwedê ew jî yê xelkê ne. Ji vê de ne hûn? Erê wela em ji vê de ne. Em nesaxîn û em emeliyat kirine sê çar cihar re û. Erê Xwedê. Te îsal çi çandiye hûlî? Wela me îsal li bi dexil çandiye çar el dexil. Ew jî me kiriye û me erdê xelkê jî ew dike me çandiye. Erê Xwedê. Hemî çi kirê yani? Erê Xwedê hemî çi heq e. De Xwedê silametiyê bi zarok çi karê dikin? Xwedê zarok betal in. Erê Xwedê. İş miş kar çi? İşê kar nîne ma. Erdogan çi li destê me. Ne bi Xwedê. Kêla kêla paçanake 10 milyon em ê çi têr bixwîn. Ne ya. Ev bihara vê tê çi biçînî Xwedê hezkê bacana bîbera. Bacana em ê biçînî em bacana reşçînî em bîbera çînî em tije ratkî dixwîn. Hemî tişt tu diçînî. Yanî te hoş xwe heye hîno. Ne wele gotiye ku çi hovînê bo vî kodînê lazim bibe çile û konînê. Ne wele. Wala. Xwedê ji te razî be. Tu her hebî. Tu gel sax bî. Xêr û selamet. Xwedê selametiyê bide hewe inşallah. Navê te bi xêr? Asuman e. Asuman. Ka tu çawa yî? Tu baş inşallah? Baş e Xwedê ji te razî be. Ser serê min. Tu çi dikî gunda? Tu çi îşê dikî? Xwedê ez çi îşî nakim. Ez malê me, ez keçik im, ne zewicî me. Xestekî hebe, derek hebe, îşik hebe, ez pê ve me wekî dê ez malê me. Tu rêberê hemî çikoyî ne? Belê pişkê welê. Vêca malbatê de tu rêberê wê an gund hemî çi heçî nexweş bi tu wa dibî? Malbatê te ne, gund her keskî rêberê xwe ye. Me got tu girîşken me tu dîtî me got tu rêberê hemî çiko. Ya me genetîk em hemî girîşken in. Rast e. Ê de bila Xwedê quwetê bide te. Tu çi mektebe tu ne çi mektebe? Ne min mekteb hêla. Belê. Wey di roja te çawa dibû? Wey di roja min tav bit em va dane li va erdine çin û tên havalên xwe em digerin. Welê wek dî nebit ji xwe înternet hebe kîno derkeve. Înternet tune bi mû derkeve çêtir e. Ne ji xwe em ji xwe derdikevîn de. Şeva cana em malê ne wekî dî rojê em ji derve ne em li va dane keçik in em digerin. De bila Xwedê silametiyê bide, Xwedê miradê te bike, tu bibînî xêrê xwe. Ser serê min ser çavê min Xwedê rehetiyê bide. Tu sax bî, tu her hebî. Xwedê ji te razî be ser serê min ser çavê min. Tu sax bî dayika min xatirê te. Ser serê min ser çavê min Sax bî spas. Sax bî spas. Bel temaşevanê jem dengê botan ked û xebata xwe gundê gund Hedîd girêdayê Silopya pîşbeyê çiyayê Bîxê binya çiyê Cûdiyê Mirada ber ava Hîzil em hatine dawiya bernama xwe. Pêşa rojê de gund diyê cida, zozan diyê cida, bajar diyê cida, dîsa mêvanê mala hewe ne, silam û rêş here, xatirê hewe.